Bernameya Asoyên Wêje ev dem û hemû demên we xweş be temaşevanên Rojava TV em îro kîsa bi xelekeke nû li pêşberî we ne. Berê temaşevanên me em îro li bajarê Amûdê ne li cih warê helbestvan û roşenbîran in. Xeleka xwe em ê îro bi coşekî û bi awayekî gelekî dewlemend derbas bikin. Em îro li gel helbestvanekî ku kevintirîn li bajarê Amûdê ne, zêdetirî 40 salî xizmeta helbest û hunera kurdî kiriye, gelek caran jî helbest awaz kirine. Bi nav û deng e li bajarê Amûdê tevayê Rojavayê Kurdistanê gav gav tê naskirin. Dixwazin derbarê jiyana wî de, berhem û xebatê wî yê helbestî û wêjeya kurdî de bidin naskirin. Mêvanê xeleka me îro Evdarê Amûdê ye. Tu bi xêr hatî mamoste. Spas ji bo te, tu jî bi xêr hatî. Spas. Gelekî spas. Spas ji bo te jî mamoste Delalê. Em kêfxweş bûne tu îro bûyî mêvanê me mamoste. Em jî kêfxweş bûn bi hatina we û keda we. Gelek spas. Baş e mamoste, her min got xizmetekê te pir mezin heye di derbarê wêjeya kurdî de, helbestê kurdî de, bi taybet jî di warên hunera kurdî de. Em dixwazin ji bo temaşevan bêtir jiyana te nas bikin. Gelo Evdarê Amûdê ji kur dayik bûye û çima ev nav li xwe kiriye? Ez ji bi serî de spas ji bo qenata Rojava, spas ji bo te jî. Ez ji serê kaniyê ji weş û kanî ji dayik bûme. Zayîna me 1961 e. Em hatin şêst û şeşa 70 em hatin Orkêş Amûda Ringîn û em heta niha li vir in. Bi rastî ez gelekî ji Amûdê hez dikim. Ji serê kaniyê bêtir yan? Ji serê kaniyê bi rastî yan. Her du warê Kurd yek hûrîn yek mîtanîn in. Her du dîrok in. Pîroz in her du. Lê Amûdê taybetmendî gul cem heye mamoste. Baş e mamoste, ez wê jî bêjim, gelo te di jiyana xwe de mamoste te çawa dest bi helbestê kir? Mamoste ez li bêtir li strana sem guhdar dikir li Seîd Gabarî û Hemed Şêxo û Mihemed Arif van kesê ev kesê mezin temen jî çûne rehma Xwedê li wan be. Wan bandor li min kir ez dergişî pênûsê bûm ez gelkî ji helbestê hez dikim û helbestê xwe me yanî te dî wek ereb dê min ne ji ebesanî serpêhatî ne ez tişkî nebînim ez ser nabêjim. Û helbestê min jî bawer bû li ser çar perçeyê Kurdistanê tu bê ser çi min nivîsî. Ser tu bê çi di Kurdistanê de yanî şahî û şînê Kurdistanê bi giştî min nivîsîn. Tu bê çi min li ser Kurd nivîsî. Kêfa min gelekî ji helbestê de. Helbest bi rastî ji min re hema dikaribe av û bayê. Helbest ez Yanî ez xwe dibînim di hundirê helbestê de dilê gelan e, helbestvan dilê gelan e. Zengilê gelan e. Pêxemberê gelan e. Yanî yanî murasilul umam ereb jê dibêjin. Ez wilo li helbestvan dinarim. Baş e mamoste ez wê bêjim di salên 80 de dema te dest bi nivîsa kiriye helbestan zor û zehmetiyek wê demê hebû çawa te dikaribû bi helbesta kurdî binivîsînî? Tedî mamoste tiştê qedexe bêtir şêrîn e. Tedî ereb dibê el-memnû mergûb. Di di 80 de û berbijor de bêtir qedexe bû. Newroz komê komê Kurda hebûn, komê Newrozê folklorî hebûn. Bêtir ez alîkar bûm bi wan re. Bi koma gişa re û min jî carekê komek çêkir di 86 de bi navê Xunav. Folklorî bû, komek gelêrî bû û yanî ev tişt ev tiştê mesrehî weyne ev navê wan çi ne şano, helbest, stran giş min dida koma bêtir yan yanî û ne minetî kitaban miletê me ne û dîsa jî ez amade me ji bo her kurdekî Çi bixwaze hema ez karim ez ê jê re bikim. Baş e mamoste di van salên dirêj de zehmetiyekî ti carî tu rastî girtinê hatî ji rejîma Sûriyê? Xwedê mamoste ez sê çar car hatim girtin. Carkê ji bo te dî erebcê dibê muleseqata. Carkê ji bo Newrozê di 89 de Piştî meczera Helebçe di 89 de hatin girtin û carkê jî me komek çêkir bi navê Toşa Amûdê 2006 de. Ez ji bo wê jî hatim girtin. Yanî sê çar car ez hatim girtin ji bo van tişta. Baş e. Mamoste di vir de ez bêjim dema tu helbest bi kurdî dinivîsînê gelo te di wan salên dawî 80 de dema te dest pê kir helbestên te bi tîpên kurdî latînî bûn yan? Mamoste ez bi an heta niha jî ez bi sormacî dî ez kurdî zanim ez têgihiştî me bi kurdî. Lê tîpê biçûk hebkî ez tê diqelsim. Tîpê mezin ez ez serbest im tê. Lê ez bi sormancî de dînim bi erebî mana xwe kurdî de niha heta niha jî ez bêtir ez bêtir jê fêr dibim ya ez bêtir jê hîn dibim. Rast. Baş e tê ji bo temaşevanê me çi helbestê ana ji me re bixwînî? Helbest Min e mamoste Avdar. Avdar mehek xemgîn li ser Kurdan. Lê hema Newroz tenê Newroz tenê û dikare bi jina Kurd jî belî bû di heştê azarê de. Lê û Newroz tenê evana şahînê lê wekî digiş xwîne. Rast. Avdar mehek xemgîn e, mehek reş e li ser Kurdan. Ez karim tişkê ser Avdarê bêjim ama sê. Kerem kir. Sax be spas. Hey Avdar te çi xwe birin ezîz û delal Xortê nûhatî jin û pîr û kal Ji hev te birîn dayik û mendal Îdî ziwa kir hêsirê Avdal Qîlê Avdarê tîrê jehrê ne Nefret û gerin pêlê behrê ne. Jana zirav in, geh zilindar in, geh pencişêr in serê qehrê ne. Hîn û hîn dibe kal û ciwana, xak te tije kir ji goristana, qey tu têr nabe ji xwîn û cana, qebheta salê kula hozana. Gelek spas. Rast e jî her di dîroka Kurda de Adar hema ji roja wê ya destpêkê heta dawiya wê gelek kesên giranbuha di jiyana Kurdan de Ji koçî dawiyê kiriye. Baş e mamoste ez vê yekê bibêjim dema tu nav axaftina xwe destpêkê te te got hema ji Serêkaniyê dayik bûye. Gelo tu têkiliyên te bi helbestvanê wir e kesên wir e hebûn li Serêkaniyê? Têkiliyê min Carkê ez çûm cem Nemir Yusuf Berazî. Bêbihar. Bêbihar. Rehmetiyê Mihemed Elî Şakir dostê min bû. Bêtir li vir, li wir carkê dua çûm cem wî lê bêtir li vir em eleqedar bûn. Hunermend Mehmûd Ezîz, helbestvan navî Hatim hebû, bênik bû û dostê min bû. Ew kesê helbestvan bêtir nêzîkî wan bû me. Baş. Baş e mamoste te got di çûçkaniya xwe de tu ji strana te guhdar kir te piştre xwest helbesta binivîsîne. Yanî tu kesekî wisa helbestvanekî ku tesîra wî li te hebe bandora wî li te hebe nekiriye kurdan de. Bêtir bêtir zanî çi mamoste? Bêtir bandora Tîrêj li me bûye. Seydayê Tîrêj. Seydayê Tîrêj nemir bi rastî re wê hebe wê her hebe. Lê lê min got ez ne wek helbestvan dikim mamoste. Ji ber çima min e bandora bawer bik min ji helbestvankê jî re nexwendiye. Yanî min re neşt dîwanê û min helbestek jî nexwendiye. Ji bo ji bo bandorek li min nebe ez wek wî nekim. Yanî tedî Gotarek me heye dibê zane gulê demê ne. Her zana gula dema xwe ye. Yanî tê bînî Cezîrî heya dakeve rehmetiyê Sebrî Xelosîtî her yek gula dema xwe ye zanê dema xwe ye. Di vir de ji bo bandora wan li min hebe û ez rêzikê wan tesîra bandora rêbendê wan li min hebe rêzikê wan li min hebe min nexwend ji wan re. Ji bo ez jî Rengekî min tê hebe û helbestvan gi rengî tune be ne helbestvan bi rastî yanî. Divê reng û dengî wî hebe heta karibe ez helbestvan im. Yanî dibe ku cana bi helbestvana bandor bibe lê pêwîst e ku xwe zêde derxe pêş. E rast e. Hestên xwe. Ban tê bina re helbestvan bi rastî helbestvan giş ciyê rêzdariyê ne ê sax û ê nesax lê her yek bi şêweyekî bi awayekî nivîsî û her yek bandora tişkî lê bûye. Ê min jî bandora gotina kurdî Kevnetorê kurdî, keleporê kurdî, çanda kurdî bandorê gel girîng bûye. Yanî pêşiyê me dibêjin divê ew mirovê di axaftina xwe de pendê kurdî bi kar bîne, nas bike bi çanda xwe bi axa xwe bi girêdayî, bi xaka xwe bi girêdayî. Bêtir ev te bandorê li me bûye mamoste. Ê min niha yanî. Gelkî kêfa min ji van hewa tê, ji folklorê bêtir. Baş. Baş e mamoste dema tu helbesta dinivîsînî tu bi kesî re yanî alîkarî ji kesekî dixwazî yan jî îstîşarekê pê re dikî? Na mamoste ez bi alîkariyê û ez ti carî ji yekê nabêjim va yê helbesta min çawa ye û ez nerêna wan jî nasînim. Ji ber te dî Ez zanibê ez çi dinivîsim. Me hestê min in, hestê min in, ez hestê xwe dinivîsim. Hey ez çer bêjim ji dibê nexweş e û hey dibê xweş e lê ez nakevim van wara jî. Bêtir dostê me dostekî me helbestvan hebe ji min yekê dua bixwîn ez jî yekê dua jê re bixwînim. Aha bi vê rengê. Baş e tu hemû hestên xwe di helbestê de dinivîsî? Çi ne gava dijî min ji te re got çi di Kurdistanê de çêbûye. Helbestvan mamoste neynika civakê ne bi rastî yanî çavê civakê, dilê civakê ne. Çi tiştê ez dibînim, ez gulekê dibînim bandora yê li min bibe ez ser dinivîsim. Ez heyvê dibînim, ez xezalekê dibînim, ez xwînekê dibînim, ez xor zarokekî dibînim, ez çi dibînim hema ku bandor bi hestê min lîst ez ser dinivîsim. Ji ber ji ber min ji xwe girîkar rastî. Min ji xwe girîkar. Lê ji mama ji salkê vir de ez neçar bûm bi rastî yanî her kes wilo bû. Salkê vir de ev ev gelemşa çê dibe li Sûrî yanî mere neçar dibe li ser vî hewî. Lê bêtir ana min li ser tiştê dibûyî min nivîsandine min li ser yanî tişt bê çi ser di Kurdistanê de min nivîsandiye. Gelo tu di jiyana xwe de koçber bûye mamoste derveyî Kurdistanê? Xwedê mamoste ez koçber nebûme lê Hema ez koçber im. Bi rastî koçberî mirin e. Lê hema ez hema di welatê xwe de jî koçber im. Ji ber çi? Ji ber ne me an haştir ku mere paşguhkirî kes bi kes bi mere hestiyar nabin ev ka tu çi dikî, tu li ku yî, tu karî çi bikî, tu çi dikî, tu çi dixwe. Ew êş û derd û azarê mere kes nakeve. Ne yek neyê cem mere de mere palpişt nakim, nasa nedînin û kam rewşa te çi yanî ev koçberî wilo ye. Ma koçberî wek yekî xerîb di nav gelê xwe de ye. Û hêçê yanî em ez guh nadim van van tiştan û wela filankes bi kê min nehat û filankes ji mir nekir û ez vêya nakim ev nakim. Ê dikî ji xwe dikim mamoste. Wijdanê destê xwe ser wijdanê xwe Dîrokek heye wê binivîse. Baş e mamoste her te ev mijar vekir min dixwest em van dawiyê pirs bikin lê her ev mijar ana vebû. Di nerîna te de kurd xwedî li helbestvanê xwe derdikevin? Zan mamoste helbestvan êm ez bêm nav. Ber çima Min me min dîtin mamoste yanî min helbestvan dîtin û min li ser ê dijî min nas kirine û ji Cezîrî û heya Ferhadê Eçmo yanî ê herî mezin û ê ê di Rojava de û kes bi kêrê wan nehat mamoste ji ber piştî ya piştî koçber koç dikin û piştî dirin nuh îca şêrîn dibin û û îca navê wan derdikeve. Û bêtir helbestvan mamoste an rewşenbîr bi giştî bes lê bêtir cûre helbestvan helbestvan em li cem me cihê rometê bi rastî. Giştî cihê rometê lê helbestvan bi taybet. Lê miletê me tedî ana gelê xelkê li rewşenbîrê xwedî derdikeve li rewşenbîrê xwe bi çi rengî yanî tê binere li welatê xelkê wexta Hikûmetekê ava dikin bêtir berê xwe der rewşenbîra. Rewşenbîra ê mana yekî wê bîn yekî şivan nake wezîr, wê hiqûqî be, wê wê yekî xwende be, zane be ne. Ew rewşenbîrê han dixin ciyê wî. Ê me li cem me îca me helbestek çêkir eyn li ser vê ye. Taban ne kes me ne kes pê birîn nekir yanî ji bo bi giştî ye. Dibê çi? Hûn û Faşî perwerda kirin. Ji Ezazîl bipirsin eynî hûn jê perça kin. Ji bo hûn hebin hûn zana û başa qebûl nakin. Lê dîrok û dem bawer bike rehmê li we nakin. Min mamoste miletê me nizanim îja ka meqsûd e xêr yanî şaştî ke ka nikarin ka çi lê hema kêmasî bi rewşenbîrê xwe xwedî dernekevin. Ji ber çênab mamoste tu min bihêl tu dî wek ereb dibê indi lizûm. Tu min çênab tu min bihêl wela ez lazim bûm ser û war û ez lazim nebûm her na ev hekê masîk mezin e. Min negotî mamoste mere ne doza tişta li hevdû dike û ne doza meaşa û ne doza rabitanan û ne na mere dixwaze mere ema çawa yê yanî di do jî mere bê Xwedê ji te razî be mere dihesibin û ha mebista me be. Lê bi kiştî bi giştî li rewşenbîrê xwe xwedî dernakevin miletê kurd. Tu dibêje sûcê gelê kurd e yan miletekî were bindest e? Xwedê mamoste sûcê partiya ye. Partiyê me bine bi nekokiyê xwe de ketine û bine mişkile çilê bine ez ji te re helbestkê bêjim eyn dikeve vê rewşê ne ne birînê lê hema di ciyê xwe de ye. Divê kurdo Heg hûn bibin yek, hûn tev mîr û qiral in. Heg hûn nekbin yek, hûn şeqal û beqal in. Bal cemokê şevê ne, hûn ne find û şemal in. Hûn bi gur re dikujin û bi xwedî re tiqal in. We çi kir, we çi bir, emrê we çengek sal in. Em ê DNA çêkin, hûn ne ji Zerdeştê kal in. Hin ji we Apoçî ne, hin hevalê Celal in. Hinek jî Berzanî ne, milet bo we mirtal in. Gur bi serê we keve yekîtî hew dixal in. Ne mamoste. Yanî di vê derheqê de miletê me bacê datîne. Miletê me ew jî bi nakokiyê xwe daketine. Bawer bik ha bawer bik têra 30 40 helbest dîwanî jê em heyî helbest lê Ez nikarim çap bikim. Ji xwe ez ê bihatama ji vê mijarê mamoste. Ev pir car helbestvan dibin mêvanê xelekê min em vê mijarê behsê dikin. Her em dengê wan jî digînin yanî kesên ku di vê mijarê de berpirs in yanî heta niha mesen helbestvan gelek hene dewlemend in helbest nivîsandin yanî yek ji wan kesayetiyekî wekî te çel sal xizmeteke kiriye. Tu dema behsa berhemên wan dikî gelekî hene lê nehatine çapkirin. Heta niha tu wekî ma helbestvanekî li bajarê Amûdê te serdana tu saziyekî nekiriye ku wek Yekîtiya Rojnebîra li van deran heye, Yekîtiyê Nivîskara li vê rekê hene. Ino gelo ez kurd im, ev hel dîwana min amade ye, ji min kerem bikin çap bikin. Çi dibe asteng pêşiya te ku nayê çapkirin? Zehir mamoste bi giştî Di serî de tê bi kurdayetî bê me, bi partîtî neyê me. Lê tu niha ji min bê, tu careke Rûdaw muqabela min kir got ji te rê ew rengîn şer rabû. Got got min ji te re ez ê ser hesabê xwe ji te dîwanekê çap bikim û wena. Li ber min e. Tu bi kurdayetî bê me ez bi te re wir em ê çap bikin. Lê tu bi partîtî bê me û tu bi mohra xwe lê xwe û filan kes û filan kes re çêkirî û ne ez ma e kêfa min ji van hewa nayê mamoste. Û tev wilo jî bine dîsa jî ma tiştên li cem me hene mamoste zanî çawa ye. Pêwîst dike tu fêdê jê bike. Yanî min e pendê kurdî li cem me hene ez giya me bi hezara. Çêrokê kurdî cem me hene ê me û ê kurda. Ez ji te bim şano li cem me hene, helbest ne 100,000 stran hezar helbest cem me hene. Tu bê gelek tişt li cem me. Ferhengek min çêkiriye 7000 gotin e. Ev tiştê bincil bûne min giş anîne zimanê kurdî, mustelahatê kurdî. Ev giş min çêkirine Xwedê giş ser pelikan e. Û li cihê xwe man toz girtine. Hûn jî nehatî çapkirin? Na, min dîwana çap kiriye. Ew jî hevalê min bi min re alîkar bûn, dostê me bi kesê helbestvan. Wê çaxê min bi 60 hezarê Sûrî çap kir. Bi navê Sîwana Derdayî. Sîwana Derdayî. Çima te ev nav hilbijart? Xwedê mamoste û mezê yek dijî min got ez ê eva dijî çêkim. Siya Sîwanê. Ez bikim Siya Sîwanê. Ev ez Sîwana Dirdayî ez bikim Siya Sîwanê. Xwedê mamoste ma cerga em çêbûn û kul û derd û êş û azar û yanî me kêfxweşî bi rastî nedî. Lê mixabin qey qedera me be. Kurd her êşa xwe, derd û komkujiyê xwe di riya stran û helbesta re gotine. Rastî jî. Baş e mamoste tu ana çi helbestê ji bo me bêjî? Xwe dan Şingal û Kobanê. Lê Kurd şiyar bûn ji bo vê lîsk û pîlanê, hevdû girtin. Ji çar perçeyê Kurdistanê bi can û xwîn rabûne berxwedanê, ji bo bişkînin vê proje û vê peymanê, bi serbestî ketine dîrok û romanê. Spas. Gelek spas her xweş e mamoste. Baş e mamoste ez wê yekê ji te pirs bikim. Di dema van salên dirêj de te helbest nivîsandine. Dema tu helbestekê dinivîsînî tu di roja wê de xilas dikî yan jî tu her dema wê heye? Xwedê mamoste tu dî Berî niha, berî sergê didowa gi min helbest dinivîsand, ez bê an ez ê di nav ciya de bama mijarek diket serê min, min digot, ji xwe digot. Dibû sibe giş di mejiyê min de bû min dinivîsand. Lê niha nemaye ew ew ji bîra min dire. Ez dibêjim lê ji bîra min dire. Carna car çi ez radibim Li ser çixmaq tedî dawê çixmaq ez dinivîsînim. Lê helbestên hene bi meha dimîne û helbestên hene jî saetkê ez çêdikim. Helbestên hene jî yanî li ser hestê me re, li ser rewşa me re dimîne ka dikare xilas kî ya na. Gelo dema tu dinivîsînî tu dixwazî tenê bimînî yan jî derdora te hebin jî nefes? Erê tenê zanî çawa mamoste tu dî kurd bê tenê xenê xuta mere tenê bê mere dikeve wê rewşa helbestê xwe xwe dixwe hundirê helbestê li ser çiya bi tu dire çiyê li ser şoreşê dikeve şoreşê li ser Jiyanê bê tu dikevê, tu li ser Gulîstanê bê yanî min dikevê hundirê wê wexta hinek hev tê min re tiştek çêbû ew hizirê te ramanê te çû. Baş e mamoste ez vê yekê bêjim di jiyana te de gelek zor û zehmetî te behsê kirin derbas bûn. Eger mirov bêje di jiyana mamoste Emdalê Amûdê orkêş de Çi tişta herî xweş derbas bû? Yanî bûyerekî wisa tu gelekî pê kêfxweş bûye di jiyana xwe de. Bi rastî mamoste wellahî ez nizanim. Nizanim. Ne diyar e yan? Ne diyar e ez ne tişkî tişkî xweş bi min re derbas nebûye bi rastî yanî. Lê eger mirov pê tişta herî nexweş herî nexweş di jiyana te. Herî nexweş. Tişê herî nexweş Xwedê mamoste ma ez ê çi bêjim tişê herî nexweş ema ema jiyan nema giş nexweş. Her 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 ez vê pirs dema ji helbestvanan dikim sat sekinin yanî dibêje di jiyana me de tiştê nexweş pir in ema tiştê xweş jî gelekî hindik in têne dîtin. Dizanim mamoste carkê carkê min nivîsand Min çavê xwe tedî emelî kir. Birîz emelî min mikeberê dinivîsand. Saetkê didowa serê min hewlo dibû ji ber mikebere av tedî. Carkê xanima min jî min got de de ka ka bê tu çi bi ser xala tu binivîs serê xwe bêşîn. Li cem min hicrak hebû mamoste. Sûretê helbestvanê Çûn li ser dilovaniya Xwedê, giş ji Cezîrî û giş û siritê hunermenda jî ê evê çûne rabû mûlê lê nerî mugobina qîza camêra. Tu ha ewê han dibînî ser Cezîrî got e. Û mugobina bimeş pê de heya ha ewê han. Evane giş bi kul û derd û êş û hesretê çûn. Lê hema ji wan neçêtir eh hema ji te Rast e di dîroka Kurdan de her vî rengî. Wisa ez vê yekê jî bêjim. Rast e dibe ku carna rewşenbîr, nivîskar hatine paşguhkirin, kes guh nade zêde wan. Ne carna. Her tim yanî. Lê ev jî heye mamoste, em wisa dengê milet jî carna dibêjin. Dibin helbestvanê me, wêjevanê me jî xwe dane alîkî ye, yanî dernakevine. Ana te tişte got pêşengê civakê ne. Lazim her her pêşiya civaka xwe de yanî cana gotinê vî rengî jî nava civakê de derdikeve. Tu wekî helbestvanekî vê yekê çawa rast dibînî? Min mamoste ne mişter got niha wexta meriv zanibe hinek li me mere miqate dibin. Bi kurdayetî. Bêtir mere pêş didire. Mere pêş didire lê em tedî teşcî tune bi te me hevdu şecî ne. Ge ew tune mamoste mere neçar dibe. Lê îje mere çilo dike ez ê tişkî bibînim ez ê ji xwe li gor wijdanê xwe beyim. Lê eme eme miletê te min nedîtiyê. Min nedîtiyê tu hebine wê wê sê hebê rûne heyfa te ya wela heyfa te ya. Ne? Je gunhê mere mere tê mamoste. Lê Yanî ew kesê berpirsyar, ew kesê nûner di nav vî miletî de ev rewşenbîrê xwe paşguh kirin. Ya divê zanî çi? Divê tu peynûsa xwe bibe bi alî wan de. Ne azad be. Wê ku mesela te dî ku yanî xweşkirina dinyê ez jê re paqij kim û ez jê na ez vaya ji me nayê mamoste. Mêrkê helbestvan bine bawer bik jî mêrkê helbestvan dolemend be. Bi perê xwe teban na bi helbestvan. Pê na bi. Wexta ez ne birçî bûm û ne tazî bûm û şixulê me maşî bû û perê me hebin û ez ne mehrûmê tişkî bim, helbest ji min ne lazim e. Lê em helbestvan dikeve wê êşa ew dibîne bi wê êşê li wê êşê digere. Tiştek dixwaze bibîne ew di wî de yî li wê digere. Lê helbestvan bi giştî yanî helbestvanê me silavê min ji gişa re bi wilo bi giştî Bi rastî pêdeşin helbestvanê me. Rast e. Here here em jî di bernameya Asûyên Wêje de em dixwazin rastî jî dengê wan derxînin. Em di bernameyê xwe de ew êş û tiştê dilê wan de em dixwazin ji bo temaşevanan û berpirsan derxînin. Lê ez wê jî bêjim mamoste wila em gelekî cana zehmetiya dibînin. Yanî hel yanî cana ku dibêjin helbestvan xwe didin alîkî cana em dibîn em dixwazin xelekekî ser jiyana te çêkin. Ji bo te wê bibe erşîv, zarokên te, niviyên te wê sibe li te temaşe bikin. Ew jî zêde zêde em zehmetiya dibînin. Yanî pirsgirêkeke vî rengî cana derdikeve pêşberî me ye. Her kes naxwaze derkeve jî. Tu zanî mamoste bijî ji keda we re bijî bijî. Lê tev wilo jî min e arkê arkê mirov çi ye? Tiştê karibe bike. Tiştê dikaribe tu neke kêmasî gil herî mezin e. Tu karibe bike. Lê wexta tu îro kedekê dike tiştê tu biçîn tê wê biçîne mamoste. Lê ême di nav Kurda de ne wiha ye, ne wilo ye. Yanî tê min re dibe wela keda yî beravêtî bû. Ne? Yanî bi nîv henekê tu teke fişaştî kîn bê reza xwe tê min re keda te giş beravêtî bû. Nabe, divê mere şiyar bi ji van tişan, ji van tişeyanê re. Lê helbestvan ê min dawî de ez helbestvan çilo mamoste helbestvan nizanim helbestvan Hema tije êş û derd û êş û azar û kul in. Ji xwe helbest jî ji wê tê, ji êşa zehmetê ye. Baş e mamoste her xebatê te derbarê çandê, wêje, şanoyê de gelekî jî hene. Ev navenda çand û hunera bajarê Amûdê ne orkêş in. Odeyekî wan gelekî xweş hebû ya folklor. Em dixwazin bernama xwe li wê rekê berdewam bikin. Em bi hev re kirin. Belê mamoste em hatin odeya Navenda Çand û Huner ya bajarê Amûdê. Tu di vir de mamoste di nava xebatên hunerê û wêjeyê û helbestê de gelek xizmet kiriye, te behsa şanoyan jî kiribû. Gelo di Newrozên berê de tu çi carî şano pêşkêş kiriye? Newrozê rastî berê xweştir bû, Newroza berê xweştir bû cana. Ber êdî qedexe bû, bêtir şêrîn bû. Xwedê min beşdar bûm mamoste bi komar jî, min şano jî û helbest jî heya dîlana jî min gelek dayî gelek koma û ez beşdar jî bûm. Baş e. Baş e mamoste ez vir de bêjim helbestên ku te nivîsandinî te dane çend hunermendan ji bo ku bistirên bikin awaz? Mamoste min danî gelek e rastî yanî. Hemû ji Rojava ne? Hemû ji Rojava ne lê gel niha hin li Ewropa ne, hinek ji wan li Ewropa ne, hinek li vir in. Em dane xortan, dane keçan, dane yanî gelek dane gelek heval. Yanî me yek ji wan mamoste Zibêr Salih Silavê bi cêr in û Husên Salih jî, Hesen Yûsif, Silavê min gişa re ne, Abdurehman Alo, Ehmed Silêman, Semîr Hisên, ji te bibêm Lîloz Lîloz, Ojîn Talo, Ojîna Ojîn Hêrs. Min dane gelek gelek xortê niha ev xortê nû jî. Ev cîlê nû jî guhdarî gelka. Yanî em ser wan e dil çikûsiya ser helbestê nakin. Baş e. Baş e mamoste tê di vir de helbestekî ji me re pêşkêş bike kîjan helbestê tu dixwazî bêjî? Nizanim yek ser xwesteka te yê dixwazî ser. Em heger ser buharê wan hebe em hey di demsala buharê de ne, Newrozê ne. Sala em yekî ser Newrozê jî dibêjin. Newroz bû destpêka buharê xunca girtiye darê kilîta azadiyê 21ê avdarê. Newroz were Newroz were tirkuma çima her salê çima her dem û gavê were xwezî tu li vê de bima. Ma agirê te geş bikin ezman ji te reş bikin xeml û xêza mîtanî biharê pê xweş bikin. Bi keskaya simbila, bi bêhn û rengê gula, Newroz te pîroz bikin, hêvî û armanca dila. 40 50 milyon hene, em hemû li benda te ne, Hewlêr, Amed, Çaçira, Qamişlo warê te ne. Xaka welat tev gul in, tev perwan û bilbil in, li hatina te Newroz, çiya tev dixemilin, çiya tev dixemilin. Gelek spas mamoste. Mamoste ez dixwazim vê yekê ji te re hinekî mijarekî baş e tê re nîqaşekî bikim. Ev êrîşên li ser herêmên me yê Rojavayê Kurdistanê çêbûn tu wekî helbestvanekî te texmîn dikir ku rojekê ev êrîş ev dijmin vî rengê hanê li ser Rojavayê Kurdistanê de bê? Bi rastî mamoste min e pêşinde bere baweriya meriv dijminê mirinê û çar dijminê xurt Tî xurt di me dixebitin, mejiyê me şiştine em asimilasyon kirine bi çar perçe. Lê îca li vir de me re her tiştî têx gumanê in wê bibe. Lê Rojava ez min belkî bû sembola bêtir Kobanê bû sembola azadiyê, bû sembola hebûnê û serxwebûnê, bû sembola mana miletê Kurd. Lê mesela şer û pevçûnê evana Tim di di mejî û ramanê mile de hingî me xwîn dîtî ji hezarê sala di xwîn û xwîn. Yanî çilo bû mam çilo yê îdê em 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 westiyan ji xwînê. Lê tev tev wê jî lê em neçar nabin, em bêhêvî nabin. Tim û dayim em di bergiriyê de ne û ez bêm em ê bibîn di bergiriyê de û em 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 bi giyana qonaxa hebûn û tunebûnê înşallah hebûn in. Înşallah. Baş e mamoste, te ev helwesta gelê Kurd di çar perçeyê Kurdistanê çawa dît xwedî derketina li Rojava? Min e mamoste carna te dî erebî dibê Rubbe daretên nafia. Ne? Dijmin hişt yekîtiya Kurda çêbibe. Bi rastî ne Kurda çêkira. Tomatîkiyen dijmina hişt yekîtî li çar perçeyê Kurdistanê û li metrepol yanî li Ewropa jî. Ev gişt miletê Kurd bû yek ev e gavek girî girî pîroz bû. Baş bû yani. Zanî çawa tiştek dan gelê cîhan bi tevayî giran giran giranîk danê hin û nas kirin miletê Kurd 60 70 milyon Kurd bi rihekî ne bi canekî ne. Ji bo wilo ez bêm belkî giha qonaxa hevgirtinê û hebûnê. İnşallah. Baweriya me bi vê yî. Baş e mamoste tu nav axaftinên xwe re te got penda jî dinivîsînî, pendên kurdî. Pendê kurdî ji te yekê bêjim pendê kurdan e lê min wan giyandî hev wilo me û bi hevdu vê gêçirme kirine. Dibê ne her tiştê dibiriqîne zêr e û ne her zikê mezin têr e û ne her kesê diri şera şêr e û ne her birxê diri bir kêrê nêr e. Teneke tim teneke yû zêr tim zêr e. Ew pendek ye. Pendek e. Pend zanin çi bû mamoste niha ez wan didim ser hev pendê hevgirtî ê ê paşbendî bi qafî yanî ez ana ez giham dor du sedî ez ana wan ez ê wan çap bikim. Baş e mamoste ji bo karê demên pêş di plana te de heye tu van berhemên xwe hemiyan çap bikî diriya sazî û desteyên weşanê ye? Xwedê mamoste ez ê ev dîsa pendê kurdî ye. Li ser vê biryarê divê divê zarokên me penêr naxwin. Got çima naxwin? Ma ê me tune bidî cîran jî nadin me. Ji xwe naxwin. Ne jî mamoste bi Xwedê ez rewşa min hetkî di warê aborî de qels im. Ez ji bo wî ji bo vî heyî çap nakim. Ku bi rastî ez dixwazim hinek bi kurdayetî em berdewam kar bikin çap bikin. Înşallah hêvî dikim. Roşenbîr saziyên berpirs di vê yekê de rabin. Mamoste ez dixwazim vê yekê ji te re bêjim. Yanî di van rojên zehmet de, di van rojên ku êrîş ser gelê Kurd hene, gelo di nêrîna te tişta ku ji Kurdan tê xwestin hemû pêk anîn ya na? Xwedê mamoste te dî wek zarokê dilê me re tije yû ya devê me re nager me re bêje. Bi rastî bine helbestek me heyî dibê yekîtî derman e perçebûn zindan e. Miletê Kurd gi hevdû bigire û yekîtiya xwe serrast bike bawer bik wê Kurd hebin û wê bimînin û wê bibin welat wê bibin Kurdistan. Bi rastî bi hêviya me ew wê yekîtiya Kurda yanî bêtir ji bo me re ne bi hewceyî xelkê bi û ê ji derve yanî kes mebesta min kes gelê ji derve wek îtîhadê wek tehaluf lê miletê Kurd yekîtiya miletê Kurd dermanê ji Kurda re wê hebûna wî. Baş e mamoste tu em gav gav dawiya xeleka xwe diçin tu helbestekê ji me re ana kîjan helbestê ji bo temaşevanê me û bernamaya me re pêşkêş bikî? Helbest tu çi dixwazî evînî tu şoreşgerî? Bira evînî bi vê carê hey me dest pê kir. Ez yekê ser şehîd bêjim û ez yekê evînî bêjim. Şehîd Xaka min Xaka min zîv û zêr e Heliz û gul şîlêr e Dil û canê xwe didim Va ez şehîd im jê re Bihuşta ser zemînê Wê azad be bi xwînê Her hiştekê jê nadim Keşmîr û Hind û Çînê. Ez şehîd û xelat im, Ferat im kê Ferat im, Kembera azadiyê sînorşanê welat im. Pagrewanî hebûn e, Pagrewanî hebûn e, Xelasî û serxwebûn e. Vedenga dengê şehîd zengilê ser gerdûn e. Çek bidin bejn û balê. Vêxin mûma sersalê şehadet çi şêrîn e oxirkirina bin alê. Gelekî spas rasta jî. Di vê şoreşa Rojava de mamoste gelek şehîd û qehrewan çêbûn. Şehîd namirin. Şehîd rûmeta jînê ne, comerdê xwînê ne mamoste. Şehîd dibi şehîd. Gotin namînin. Erê. Baş e mamoste ez wê yekê bêjim. Di demê pêş de çi kar û xebat li pêşiya te hene ji bo ku tu bikî? Xwedê mamoste înşallah wê pêşinde min azadiya gelê xwe dixwazim. Her kurdek di dilî veke xwesteka wî azadiya welatê wî e. Lê tiştên me bê bawer bikim ke me yê naxênê û demê pêş me nizan çi pêşiya me re yê. Înşallah em ê bi kêrî rewşê bên. Înşallah her hêvî ne. Gotinekî tey dawî ji bo temaşevanê me, ji bo gelê Kurd çi dixwazî tu bêjî mamoste? Silavê me di dawî de sila silavên germî germî germ li tevaya gelê Kurd û û bêtir jî li helbestvanan. Helbestvan çiyekê rêzikekê binivîsîn cihê rêzdariyê ye bi rastî û Û ez dixwazim hebûna bine miletê Kurd giyayê qonaxa hebûn û tunebûnê, hevgirtin, hevgirtin dîsa jî hevgirtin derman e, perçebûn zindan e, hevdû bigirin miletê we bacê dide. Rast. Baş e mamoste ez ê xatirê xwe ji bo temaşevanan bixwazim lê ez dixwazim îro xeleka xwe bi stranekî te em bi dawî bikin. Te çi stranê ji bo dawiyê temaşevanê me re bêjî? Mamoste stranek li ser Kurdistana Îranê niha ji xwe vêketiye. Ez dixwazim ez ser wê bêjim. Baş e gelek spas mamoste Ebdarê Amedê tu bû mîvanê bernama me. Te jî spas ji bo te. Spas ji bo keda we û ji bo qenata we. Spas. Gelek gelek spas. Berê temaşevanê bernameya Asoyên Wêje bi vî rengî hanê me xwest ku em bi Ebdarê Amûdê re xebat û huner û behsa jiyana wî ya gelek xebatên dirêjahiya zêdeyî 40 salî li Herêmên Rojavayê Kurdistanê me şanî bare parve dikin. Hêvîdar ev xeleka hatibû pêşkêşkirin li gorî dilê we bû. Ji bo xelekeke nû her şad û bextewar bin em xatirê xwe bi stranekê li gel mamoste bi dawî dikin. Kerem bikin. Ez vê helbestê tevaya diyarî tevaya gelê Kurd dikim û bi taybet Kurdê Rojhilat. Kawazê Araratê çûm ezmanê Rojhilatê Ez bazê Araratê çûm ezmanê Rojhilatê Ser ser xak û zemînê deynim jê bêhna mêsk û gulatê Ser xak û zemînê deynim jê bêhna mêsk û gulatê. Serkî bidim Mehabadê gurza şoreşa azadî Serkî bidim Mehabadê gurza şoreşa azadî Herim serlana şehîda têkevim xulmeta qadî Herim serlana şehîda têkevim xulmeta qadî. Ey felekê ey xayînê min bi bikerme şan û sînê Ey felekê ey dijminê min bi bikerme şan û sînê Herim tewafa Urmiya pê şehadet min bibînê Herim tewafa Urmiya şehadet min bibînê. Jê vexwim ava heyatê şekir û xend û nebatê Jê vexwim ava heyatê şekirek qend û nebatê û hingî bidim şoreşvana xelas bin ji vê bobelatê Hingî bidim şoreşvana.